Belê Baregeha Barzanî 75 saliya ji dayikbûna Serok Barzanî û PDK'ê pîroz kir. Baregeha Barzanî bi helkefta 75 saliya damezrandina PDK'ê û ji dayikbûna Serok Mesûd Barzanî nameyek belav kir. Tê de wiha hatiye roja 16 Tebaxê 75 sal li ser damezrandina PDK'ê û ji dayikbûna Serok Mesûd Barzanî re derbas dibin. Baregeha Barzanî van her du helkeftan li Serok Mesûd Barzanî û endam alîgir û kadroyên PDK'ê, xelkê Kurdistanê, malbatên şehîdan, pêşmergeyên qehreman û tevahiya hêzên ewlehiyê pîroz kir. Di dawiya nameyê de hatiye em hêvîdar in ev yada mezin bibe rêya xêr û xweşiya zêde ji bo Herêma Kurdistanê û yekrêzî û hevkariya zêdetir di navbera hêz û aliyên siyasî yên Kurdistanê zêde bike.